Armanca me ji vê festîvalê ku em kulturê Kurdan di nêv Ewropiya de belav bikin. Ez Ferhada Ebdî me, berpirsê ragihandinê me di Festîvala Efrînê xula xwe sêyemîn. Bi rastî em îro li vê derê ne, ev vekirina xula siyan a Festîvala Efrînê ye. Festîvala Efrînê di bin navê Koma de re, Koma jî ew jî munazamake murexeskirî ye li vê derê Almanyayê. Bi rastî armanca me ji vê festîvalê ku em kulturê Kurdan di nêv Ewropiya de belav bikin. Xula yekê teqrîben dûrê 10 dewletan beşdarî festîvala Efrînê bû. Xula didiyan dûrê 15 dewletan beşdarî Efrînê bû, festîvala Efrînê bû û hîsa jî wê ez dibêm wê gelekî baş û gelekî mezin xula xwe siyan derbas bûye.